Zilamek hebû mirîşka xwe li malê ser jê kir û xist bin çengê xwe hat ba nanpêjekî jê re got ka ji kerema xwe re vê mirîşka min di firûna xwe de sor ke got hinek nêvanê min tên ez ê goştê vê mirîşkê deynim ber wan û em ê bi hev re bixwin. Çawa ku hûn jî dizanin îro jî di bajara de xwarinê xwe dibin ba nanpêja dibêjin ji me re bavêjin firûnê bira çêbibe tama wê xweştir e û bê mesref e. Nanpêj jê re got baş e got mirîşka xwe dane vir û here heta nîv saetê din were bibe. Zilam ket rêya xwe û çû piştî demekî hindik qadiyê bajar hat ba vî nanpêjê ha Jê re got, Mirîşkê pehtî hene li ba te? Nanpêj got, Heyra wela mirîşkê pehtî li ba min camêrekî got vêga yek anî vir, ew jî ya wî ye, ji xeynî wê got mirîşk tin in. Ê got madem ji xeynî wê tin hema mirîşka wî bide min. Ê got qadiyê min e ka ez ê çawa mirîşka wî bidim te? Ne wê vêga bê, wê bêje ka mirîşka min, ez dikarim malî wî bidim te? Got ê ji min re bêje ka mirîşka min, ez ê çi jê re bêjim? Got heyra tu bide min, gava hat, bêje mirîşka te firiya. Zilam got hay lo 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 ka ev ev gotina ha got û kî bawer bike? Bi vê gotinê qal dibe ku ez bêjim mirîşka te firiye. Got heyra tu wisa bêje, eger deng jê derket jê re bêje ha wa qadiyê bajar li dera heye here mehkemê gilya min bike û ji xwe hûn ê bên ba min. Gava hûn hatin vir ez ê jê re bêjim ka çi hatiye serê mirîşka wî. Nanpêj derxist ev mirîşka wî camêrî da qadî û qadî mirîşk anî malê da jina xwe got jinê ecele got savarkî çê bike û goştê vê mirîşkê deyne serê bîne bi hev re bixwin. Rabû mirîşka vî camêrî ji xwe re bi savarê û bi hinek salatê û danî berê û bi dewekî cemidî bi ser xwe de kir û xwar. Her redamê ku qadî wisa bikin. Êdî vanê din ne hewce em behs bikin. Nîv saet wext derbas bû, xweyê vê mirîşkê hat ba nanpêj, jê re got bira, got eve nîv saetê min xilas ka mirîşka min bide me ser mala xwe. Nanpêj berê xwe dayî û jê re got, got mirîşka te firiya. Wela hela! Got çawa mirîşka min difire? Ev te dîn î, ev te hişê xwe xwariye. Mirîşk difire, mirîşka mirî min malê serê ser jê kir min anî ba te. Mirîşk wê çawa bifire? Got heyra mirîşka te firiye. Ku erê mirîşk ne tiştek e, lê tu kenê xwe min dikî, ecele were bide pêşiya min, ez ê te bibim em ê her ba qadî. Ez ê giliya te jê re bikim, evan tiştê tu ji min re dibêjî kaş qadî re dibêje. Nanpêj ji dikana xwe derket ket tibê vî zilamê ha ket pey vî zilamê ha û bi hev re rêya mehkemeyê girtin çûn herin ba qadî. Gava di rê de çûn, li ser rêya wan, Yekî misilman û yekî yehûdî hev girtibûn. Bi kulma li ser û çavê hev didan, serî û guh li hev pelixandin. Evê nanpêj got, Ez herim wan ji hev biqetênim. Çû ket navbêna wan, yek ji vî alî û yek ji vî alî û herdu ji hev qetandin, lê belê tiliya wî bi yanlişî li çavê vî yê yehûdî ket. Tiliya wî li çavê vî yê yehûdî ket, çavekî wî kor kir. Evê Yehûdî jî xwe bi milê wî girt, got tê heqê vî çavê me bidî min, te çavê min tarî kir. Em ê her mehkemê. Dawe bûn di do. Xweyê mirîşkê û evê ku çavê wî tarî bû bi milê vî nanpê jî girtin û çûn herin ba qadiyê bajar. Gava nêzîkî mehkemê bûn, evê nanpêj di dilê xwe de got heyra Ev e mesela mirîşkê qadî got ez ê hal kim. Lê ev çavê biyê Yehûdî got min tarî kir, min çavê wî kor kir. Heqê wî jî ne hindik e, wê wî heqê ji min bistêne û ez nikarim ji binî derêm. Ya baş ew e hema ez ji xwe re birevim û xwe xilas kim. Li rast û çepê xwe rên cîkî ku pê ve bireve mizgeftek li pêşberî wî hebû ku hema ez ê xwe bavêjim mala Xwedê belkî hema rêkî xilasiyê min ji xwe re di wir de dît. Û xwe ji nişka ve ji destê wan pekand û reviya çû mizgeftê. Çû mizgeftê, dît ku rêya mînarê bi ser mizgeftê de bilind dibe, derhal ket wê rêya mînarê ser pêlpêlokê mînarê ve hilkişiya bi jor ve derket. Bi jor ve derket çû ser mînarê, lê deng ji xwarê jî dihat zanibû ku didin pey wî wî bigirin jê re nexêr e. Ev zilam derket ser mînarê, êdî hew rê bi jor ve çiqê wê here asîmanê hefta. Got, Xilasiya min ji vî îşî ew e hema ez xwe ser mînarê bavêjim ku ez xwe bavêjim ez ê xilas bim. Bi wê tirsê hewl da xwe û xwe ji ser mînarê avêt xwarê. Gava xwe avêt xwarê bi ser zilamekî pîr û kal de ket, ew zilamê pîr hema li erdê temam bû mir. Lê tiştek vî zilamî nehat. Kurê wî zilamê pîr bi milê wî girt got ka bisekine qey ez dihêlim tu birevî êdî. Te bavê me kuşt û çavê te lê tu birevî. Em ê herin ba qadî, em ê herin mehkemê, gere tu perê xwîna wî ye, ka êdî qisas e, ka çi ye, tê li ba qadî vê dawê gere em sax bikin. Bi milê wî girt û ev êdî jî xwe berdan xwarê. Ewan jî pê şid wî girtin û wî anîn hatin mehkemê. Dema hatin mehkemê qadî jî hat ser kursiyê xwe rûnişt. Ê qadî zanibû de'we de'wa mirîşkê ye. Lê piştî ku fêm kir wa de'we bûne sisê, yek ji xwe mirîşk e, ya di dua çavê vî yê yehûdî kor kiriye û ya sisêya bavê vî zilamî kuşt. Sê de'we. Qadî dîsa fikirî got de ka bisekinin ez ê de'wa we yek bi yek ez ê saf kim, ez ê we ji hev biqetênim. Got pêşî bira xwe yê mirîşkê were em de'wa wî ji hev biqetênin, di dû wî re ez ê gazî wanê din bikim. Xwe yê mirîşkê hat pêşberî hakim, hakim jê re got ka bêje mesela te çi ye? Got hakimê min, min mirîşka xwe danî ba vî nanpêjî ez hatim dibêjim mirîşka te firiyaye. Ez de'wa mirîşka xwe lê dikim. Hakim got, Tu misilman î yan na? Got, Belê ez misilman im. Got, Baweriya te bi Xwedê heye? Got, Belê heye. Ê got, Xwedê di Quranê de nabêje, Yuhyil izame we hiye remîm, ku wan hestiyê rizî sax dike. Baweriya te qê bi vê gotinê tune? Got, Belê, baweriya min bi vê gotinê heye. Ê got, Madem baweriya te bi vê gotinê heye, mirîşka te jî got sax bûye û firiyaye. De'wa te xilas, ku te here bi oxira xwe va. Zilam got baş e qadiyê min, min dev ji de'wa xwe berda. Ev çû. De'wa vî hat hilanîn. Qadî got bira ye dua bê. Ev ê yehûdî kişiya mehkemê, got qadiyê min de'wa min li viyê misilman ev e ku çavekî min kor kiriye, ez de'wa heqê xwe lê dikim. Qadî got tu heqlî, lê belê xwîna yekî file û cihû nîvê xwîna yekî misilman e. Ji bona em qisasiyetê di navbêna we de çê bikin, gerek em wî çavê tey din jî kor bikin, hê em dikarin çavekî viyê misilman kor bikin. Evê yehûdî got qadiyê me eger wisa bi ku min dev ji vê de'wa xwe berda. Ê got madam wisa de kerem ke here oxira te ya xêrê be. De'wa viyê Yehûdî jî hat hilanîn. Qadî got eka gazî viyê sisêya bikin. Evê sisêya hat got qadiyê min evî zilamî xwe ji ser mînarê avêtî bi ser bavê min da ketiye û bavê min mir. Di cî de temam bû. Ka heq çi ye êdî tu çêtir zanî. Qadî got Qisasiyet li serê heye, rast e. Got ev zilam wê bê ciyê bavê te tu jî tê derê serê mînarê tê xwe bi ser de bavê jî Heyfa bavê xwe jê hilêne. Bila ew jî eynî wisa bê kuştin. Zilam got qadiyê min, ez herim ser mînarê xwe bi ser wî de bavêjim, belkî ev zilam xwe bi vî alî wî alî va da çû hat, ez bi ser de neketim, ê ez ê li erdê bikevim, ez ê bimirim. Ka ez dikarim wî li erdê wisa Bidim seknandin? Ê got madem tu dizanî wê xwe vîyalî wîyalî va bide, çima bavê te yê rehmetî xwe bi wîyalî wîyalî va neda, bi rast û çep xwe nebir neanî ji bona bi ser da nekeve. Demek sûcê bavê te ye. Ê got qadiyê min madem mesela wisa ye, min dev ji vê dewa xwe berda. Qadî bi vî awayî her sê mesele çawa ku tu mûkî ji nava rûn bikişênî tev hal kirin. Gelî birana, hakimê wisa di wê devra me de zehf in. Beriya hûn herin mehkemê, eger dew û dozekî we çê bibe, mirîşkekî bixe bin çengê xwe hê herin. Eger mirîşkekî we tune be ku hûn bibin bidin van qadiyê vî zemanî, qet xwe aciz nekin, li mala xwe rûnin lewra hûn ê neheq derên. Lê eger mirîşkekî we hebe, dewlet serê we be. Hûn neheq bin jî hûn ê heqlî derên û hûn qatil bin jî hûn heqlî ne, hûn diz bin jî hûn heqlî ne û hûn çi dikin bikin hûn heqlî ne lewra mirîşka we heye. Şîreta min li we ev e, eger mirîşka we ne mirîşkê zîraetê bin, ne mirîşkê fenî bin, ji xwe hûn taca zêrîn in li ser serê wan hakiman in. Xwedê hifza me ji hakim û qadiyê sextekar û bêbext bike. De bimînin xweşiyê de.